Temaşevan hêja piştî navberek Kurd dîsa bi hevranê divê beşê da jî dîsa em ê li ser pêvajiyê li ser çarçoveyê yasayê û her wisa pêşveçûnên dawîn em ê nirxandinê xwe bikin. Dîsa em bi mîvanê xwe re em ê van mijaran kûr û dûr binirxînin. Dawiya vê heftê wek hûn jî dizanin li çar bajaran mitîng hate çêkirin û tevlîbûneke gelek xurt jî hate çêkirin. Di wê tevlîbûnê de min bi xwe cara pêşin dît ku piştî çend salê dawiyê ciwan gelek zêde bûn. Yani di tevlîbûnên dawiyê de mesela di heştê adarê da em bêjin di yekê gulanê da di Newrozê de ciwan hebûn rast e îsal hebûn. Lê salê berê ne wisa bû kêm bûn. Yani piranî navsere hebûn di mitîngan da. Ev li berçavê ev hêviyê dide mirov. Dîsa ciwan vegeriyan nava em bêjin kadên tekoşînî û ew jî hêviyekê çirûskê ji bo me çê dike. Di van mitînga da tiştekî bala min kişand gotina Çetin Arkaş bû. Yek ew jî ji sekreteriya İmraliyê. Ev tişt di nava civakê de jî heye. Dema tu nirxandinekê dikî yan jî ji mijar piskirêka Kurd behs tê kirin. Mesela kes pir bi rehetî dibêjin ku ev şaşı dibêje. Çek berdan şaşı mesela minak dibêje. Êku digotin şaşın. Erê. Êku digotin şaşı, berê jî digotin çekdarî şaşı. Lê ev tiştekî ji xweratîne nizanim hûn jî bala we dikişîne di parvekirinê medya civakî da em bêjin behsa tiştekî başî tê kirin li binê wê bi sedan çêr tê kirin hinekî wan piranî wan jî bi Kurdî ne. Tiştekî wisa jî yani qirêjiyek wisa jî hatiye tomar kirin, hatiye ava kirin. Ev bandora xwe her çiqas li civakê nekijî yani bawakî giştî nekijî tiştekî wisa jî qirêj jî heye. Çetin Arkaş bersiva wa da got kesên ku nikarin ji bardaqek çaya xwe yan jî ava xwe vegerin dixwazin dersê bidin tevgerê. Di vî warî de hûn dixwazin çi bêjin Rêzdar Hûliya? Yani bi rastî em bêjin tevgerek zêdetirî 5 salî. Wextê hat damezrandin salên hefteyê mesela dünya dibeşe hêlekî em bêjin sosyalîzm hêlekî ew şerên vekirî hene dawîkê şerên tarî ew dibe. Di wê navberê de Tirkiyeyê de jî gel behev ketibû. Pir partiyên çepgire bû. Emrê me têre nakim wan dema nedêm ciwanim ew nekir ama ve wan dema dawîkê mesela darbeya heştê heye. Dawîkê salên notî heye. Em bêjin Sovyetler Birlîği tê rûxaniya jî xwe digehrîne. Êdî dibe ez ewa xwe hedefa xwe sosyalîzmê ya jî em vî paradigmaya sosyalîzmê dev jê berda. Di wê navberê de gotin heta felsefecî gotin êdî dîrok qediya yani êdî dibeştineye de dünyayê de. Kapitalizm serket. Kapitalizm serket küreselleşme heye, nizamçı heye. Di van salan jî dîsa jî ev tevger hebû û şerê çekdarî dikir ama di van navberan de jî dixwara de guhertin çêkir aslında. Yani wextê heftê pênca da heta navê wî mesela Partiya Karkerên Kurdistanê yani karkercî mesela karkerê tê de ye. Sermijarek Çînî. Sermeselek erê Çînî hat ava bû û di wê atmosferê de ava bû. Mesela hedefa xwe ya pêşîn wextê te dixwînî te dibînî dibêje ez Kurdistanekî 4-5-1 û ama sosyalîst dixwazim. Ama wextê hat salên notî serhildan mesela şerên çekdarî firebû zêde bû di nav Kurdistanê nav gel de ciyekî girt ama em dibînin salan not û sê yani em bêjin tevger ew çax herî asta xwe yî bilind e yani hejmara wî gerîla di nav civakê de xwedî derketin 300,000 milîsên qeydkirî heye wê demê ama dîsa derdikeve ê were bîra we dîsa dibêje em dixwazin çek verdin em agirbest îlan dikin li wir jî dîsa dibêje hem statü hem jî di nav gel de yani gelê Kurd bira di nav xwe de di nav siyasetê de rêxistin bibe û kar û xebatê xwe li ser siyasetê bimeşîne.
نوت سیا دا جواره ده هزاران جی ام بیجن وقتی برز جلان کنیا آنی به شکلی که کورسانواری آنین ترکیه دگراوی ده دوی سالی ده جوی سال حیی رو جی دگراوی ده ایمرالیه ده دوان نه دوی yani 27 سال در باس بو دوان نه نابره ده هرتم آگربست هفدیتن پیواجو aslında tevgera Kürt hertim dibêje. Yani gelê Kürt nav siyasetê de dixwaze vî meşî vî karî bimeşîne çekdarî em mecbûrman yani çekiştin çekberdan ne tenê ev îsale berê jî ê were bîra 2004 jî hebû dawî pengava pengava diye tebaxê heye her wekî de hertim aslında ji bo çareseriyê ji bo ev xwara rê geriya ye. Divê navberê de jî mesela hedefa sosyalizm ya rexnekirina sosyalizman reel hertim de hem nirxandinê xwe hem Türkiye xwe hem wek parezname derdike ya jî em bêjin tevgera azadiyê hemû rêxistinê xwe em bêjin ê qandîlê bê jî li welatê din jî hertim aslında rexnekirina sosyalizman reel û di nav civakê de em ê çawa rêxistinek yani vekiri ya ev em teslimi kapitalizme bun neoliberalizm raste hayro me sosyalizm hastikir idi em hasnak ne gotun hertim riyasi yemin ya jin nav civake de me çağır rexistim bin em gel ya ji rexistimuna yerel heremi em ça yani biravere Demokratik Toplum Partisi vakti ava bu 2004 ya ji bence beriwi disa nav civake de ev cemci hevalên girtîgehê 10 sala dîsa derketibûn. Mesela duê hêlê de jî ev rêxistin vê ya digot. Fikra komara demokratik derket erê were bîra wek sendîqawan me mizan Süleyman Demirel hat hatibû Amedê me çû pankarta ew ê vekiribû. Bê dilî xwe em çûbûn ama ew çax ji bo ku me got bira devlet xwesteka gelê em bêjin gelê Kurd bibîne heq çi dibêjin eylemek were jî me kiribû hatta çalakiyek were jî me kiribû vê demê de wekî di meselekê heye anaka rêxistina Kurd ya em bêjin PKK hêla Rojava da jî evet azmûnek derbas kir yani 2011 heya îro Lurje em bêjin Komara Demokratîk bi gel rebhevre jiyan mesela meclisan mesela dîsa hemû bi gelê dine bihevre mesela nîgariya Rojava me xeber daye mesela gundkî Kurd yek Erebe yek nizamçı yani rayadarên wê demê Sûriye bi zanestî ji bo şaftinê politikaya werek meşandine ama mesela hêza xwe herî zêde be jî Rojava qet nego bira Ereb ji vir derkevin ev erd ême ye qet negotin gotin em ê bi hev re bijîn ama mesela serê salê wextê ew nîqaş derketin belkî li wir yani dilê me re de derbas dibe me re dixwaze welatek me azad hebe ama kes wî tiştê heya di rojhilata navîn de nadete nedayete ti 5 sale şer dikî yani yani sê nifş derbas biye sê nifş yani ev sengiyên cîhanê hene ev ne bi destê Kurda tenê ku ê jîwer dibêjim em rojhilata navîn em nefserê xwe ne yani em serê sibê radibin ciyekî şer derdikeve dîsa tê ew serê me de dikeve li cîhanê li Antarktika bûz diherike dîsa tê mesele li Kurdistanê li Kurda disekine yani ev rastî heye li vir meselekî din heye hem mesela Rojava hem vî mesela çekberdanî aslında ev ya êrişê ser paradigmayê ye yani ne ku ê ku dibêjin ji çekê pir hes dikin tu bêhêlê sê roja li çiyayê bimînin şerê çekdarî bikin ew jî zanin ama dijminantî û lavastbûna paradigmayê divê hêlê de dimeşînin yani civaka medyayê wek got anaka di nav evê de berê ji bo ku tu nûçeyekî bihesî te benda saet 80 dimay ya ji 70 dimay ji bo televizyon webe ji ajansê ya de radyo anaka saniye ji te re nûçetê ji te re nûçetê tu pir rehet wextê qoltuqa xwe jî bisekînî tu hem dibêjî me Mîrxan were ye Vîya were ye tu ewa wî tune ye yani evî bertînî tune ye aliyê de jî ama torên bi rêxistinekirî hene
Yani avana ne velatiyek mala xo aciz beled beje ez gotun ki bavjim ne var yani vana bir rexistin kirine hem her hele ku civak tekilit te dain yani mesela belki navbejin zaman mesela TikTok'a Instagram'a legundeki Kürdistan'ı heri evji heyanaka ve deste herkes de heye ya هناك جي الظانم يعني خواندن نفساندن وان اشترا ما حسب وان السوشيال ميديا هنا ديسا بدنج ياج بفيديو كود اجي انا يعني حتى بدنج جي كارن كنده بنفسين yani eviya hedef girtine ki ideolojik yani paradigma yere mesela jineji çevdibejin yani herem de bejin gezede bandor nabe ama mesela vakti hem nabcıva ki de gunda mesela şırnakı mecivin çekir ya cem bejin merdine ya jil gundaki de bejin cana disa jin hinki uyarakin jin de bejin disa mer dendere khada de bejin la kahve haberdin civina da na bejin jin disa civina da de bejin mesela de bejin evet meçma devji emşki baver meçma çek berdin em çek berdin sibet işki vere serime eme çibkin evana bir şekilde ki serivanda tekhndin ya ji ev mesela jina azad buna jina ev rexistana Kürt pir dine zaman ve van jina ser serime kir mezin kir jiboyu ev rexistin lawaz diçe her vekidin yani ev ya brasti gerek mera var bibin yani jiboku paradigma be lawaz girtin tişki rexistiniye o evcitine yani tbeji valla rexistinek ciddiye mesela Kürdistan'da herkes aynı na fikri yani ne katmaneki yekpare çeşitten vak mesela yani nana ku dindar hani ole evdikin hani olen juda ne hani lemerdine gündeki Süryaniye nizam çiye yani emvecim Sünniye ya em dbejin servi adına gariye Alevi hani yani juda hem gel heye hem ji ek bawer dikin bawermendi ji juda ama juda hene yani ev carki rexistim gotin emiliyetçi nijat peresti Kurdun carki rexistin ji kirin hatın bahevde ji nizam durma çabu diçin naçinin ev kariye merdav ki lepir zuji belav mesela şer ser ala Kürdistan'ı derxistin ev öyle bir yani ev al likuda derdiket ve gotun na ev ekiye ev bir ekiye ev ek Kürdistan'e ne Kürdistan'e nizamçı lurji xestin gel bikin de beş ama mesela Rojava'da ev buxa jahole rabu mesela da vakti xudi derdik ev bertek ev naki ev jidesi ev alam jidesi var tek vana yani mesela tamam devlet bimera ya devlet tekoş ya cembejin bir rexistin ya lisan masir runiştiye ama disacı duxaze bir lawaz be jikudet lawaz biki jibota kare yani var de fikre yani hem tilya eve heye hem tilya devlet etede ama embejin çavad bejin civak edeci car cana vant işte küçük zu evdibin çavad bejin hem zu dibin hem zu bela dibin insan evdibin beçare dibine ya mesela de salaya benda evekiye bu bandurdu de salaya em dibejin bira evde zagon ki derke bira girtigeh te valavın de sala sal derbas bu edi heviya vanji ev vanji em devlete hevi nakın eka ve hele çitke kaunçe nakhabeten ya ji belki un jrextna khore kare dendre khode ya ji vekiri beje unji zeda haşk nakın un zeda ısrar nakın zeda tekuşini nakın zeda nakın roje nakın ve hema çün devlet evare gut un sekinin yani insane ku vere de fikrince ehabin em bejin tine ula tev aynı de fikrin ya ne rastiye ki rast wana gerek em bibinin yani baş suat tam jid ve mijareda mijar kevk hebu çidem klişkün çubu merdine çubu şırnak lveri bi Tirkiye peyvi tu egzani o bu demeli gel xoş zanı bi zazaki gel xoş zanı li jiber ku gel şırnak bi zazaki nizani bu bava ki xazay bi Tirkiye da xuyani da bu li ev bu mijara malpera bu mijara kuncik nivisan bu mijara gel kesan da xuyaniyan gel kesan servi mijara bahs kir ez naxwazim bahsa ve mijara bikim li
درای گشتی دا انفورماسیون yani kim agahiye jihi yani rezdar hülya jigot mesela civine dafte mijara hepsi lazımı ba avay ki zelal bi ger be parvekirin mijara embejin ev kanuna kuvve derkeve dve bi ger be parvekirin demek be parvekirin ev erişin jider ve jibe bandordum tesire vaziyede namine دفردا كماني تدبيني يا نابيني يا از بخو خباتن او كده خباتن لغال دا ادم بارتي دا از گلكي قلسي لوازيد بين يعني قال رخنه دكر يعني امبيشن حوالي ما بخود نوا خداجي ازانم ev مجارتين رخنه كرن يا او كسن كو امبيشن سر سوشيال ميديا قوتن بيجن نظام تشد بيجن من ما برجي هناكي بعس كربو يعني البته كي هناكي جي يمكن امزانن يعني عمري خود 8 خود نوا تكوشين دا درباس كنج بنو كردستاني كده كي دانه زعمتيه كي دانه هناكي جي ويمكن ناس نما وان ديار يعني جواكا مديا يدان بش ناس نما وان ديار هناكي جي رخنوان استك ويجي هي مثلا ابدن بي اري alternatif ki jid beje reye ki jid nişan de yani rast yani emviya bejin yani rast kesi ko embejin اوكي قدح سياسي çaya xujin kara fedakarî bike kesin mesaj yani mesajı hene kuraqne dikin u peşniyar dikin ama eko ne kusana yani yani emviya jib bibinin yani kutu beji kesi ko hamu tevgeri raqne dikin ki masin med bejin çewti med bejin an çewti an ne çewti yani embejin fikru roman aman bu havay dibinin tu hamiya biki yek kategori ki az rast nabinin yani emji liver raqne dikin o dem şu ev tevger bu xuji bu konferansı xo bu kongre xo ew خود که یعنی ام بجن 4 سال خود 5 سال خود پراتیکا خود دبرچه و خود رخنه داینا خود ده یعنی هنه کی تشتا جانا حوجنا کمر بندا 4 سال 5 سال بسکنه هنه کی رخنه کمر بکل بندا کنفرانس بندا کنگره بسکنه حوجنا که یعنی جویالی دا یا او انفورماسیون او آگاهی کمتن دایم براستیج گلکی کمن مثلا گرتیگاه یعنی من گویا از لواز بین مثلا کل لواز دبینی دیسا yani bi taybeti jî yani em dibînin bu çend pêvajo bi vî hawayê em derbas dikin demên aştî demên agîrbestê em bi vî hawayê dest pê dikin bi rastî jî liv û tevgera me bi taybetî jî siyaseta me ya legal disekine Düsekine yani kareki nake, işeki nake. Em bejin hele ev dipe vajoye veki ev ki yani aras yani belki ev tege evknim be per veki evkbeji gram beji veki postacıya dıçevur. Ne yani ki ver hasıdı kelam yani tişte kodike ev yani tişevaji yaş bile nav bankariye tu partiye ki ev ki تو پارتی که رخصتن کری تو پارلمانتوی دا جی اوکی ته یعنی تو پارلمانتوی گرانیه که ته و دا اصلا پارلمانترا دا جی رجای که ته اوکی هی رجای که دا اصلا سیمین دا توی رو لترکیه لکردستان پارتیه کمی لترکیه جد پارتیه سیمی تو لازمه تو بخو سیاستک پولیتیکای بکی یا جی دا و مجاری دا راست آگاهی بدی جواک تشتکیشت خوازه مثلا گرتیگاه یعنی ام شما اکناکن yani mesela biryari ahime biji nayne biryari dadgaha biji nayne kesin ko em sedi sad zanin tu sujewan tu tam evkawan tne u ku girtigaha dane çima em jbuna wanji lazım bu me dahu yani yabdana jbuna wanji lazım bu meeting la jbuna wanji lazım bu meeting batna kirin du waqta bat kirin ve işte dibeci suat dibeci ku jiboy Selahattin Demirtaş dibeci dem partiye تیرا خود دبیجه خود عجز نکریو دبیجه رخنه که از بخود تبلیغ رخنید از بخود تبلیغ رخنید مثلا سلحتین تنینه کی بحذر نه yani tane mesela şahsen ki ev biki tane جبوي خدي دكاتنك بكي لا من بخوجكو مثلا سلعتين تنينين قالك كسنه مثلا قرتين كو ام سي صار اري ها تمام راسته يعني تاني مثلا اما ها مثلا سلعتين راست تو قانون اخو هي تبن بيت كي تناسناك تو ام بجن تجبونا واندن جبونا اي قرتيجاه اي نخوشينه دولة دكاره قلبك حنجتك ببينه تو انا ها تو اردوغان بو برسي تبيجي تشما دمرتاش برنادي
اوی گلو اوی برسوا وی هبش رادارن حکومت اوی برسوا نه به تجبونه ایگرتیگه هی بیجی برسوا کویه تجبونه برز و جانم بیجی برسوا کویه ليش تيجي برسوا وحنا يعني جبوا ويجي هنا اما هراي گشتیک نانابه يعني هنا راست جبنا او تشتي كنت بيجي برسوا جبنا حمود تشتاجي هي ليه ايه هري مشروع ايرهم مساله صلحتي مساله بريارين ايمي ده اصلا نتوي ده رواتي ديتن نكرنين تركيا راست هري ده قنصه يعني اوروبا عثمان كوالاي او جان اتالاي همو كز جبوي و بريار هات استاندن دولت دوی مجاري دا گاف ناويجه لي بارتيجي دوی ویان بهتر بکر روجف چما اوكر روجفا هري روا اوه اري مجاره هري روا اوه يعني تو تدري كولاني تشالكي بكيجي دولت نكارش ترى بيجي يعني تو راي قشتي بيجي چه يعني راي يعني اموال سري برساخو برساف بو دوی مجاري دا يعني دم پارتي یا جي ام بيجن تفگيرا كرد باش gel agahdar nake. Ne o sayı? Agahdar jî nake. Ama hele de ev jî rojnamegerên Türk em bêjin. Herhalde de hefteyên berê heftekî berê evê rayadarên dem partiyê bi buana civî çekir. Kom buana kirbûn rasta. Êdin Çamlıbel îro qaldikir, do qaldikir. Mesela ev jî bendewariyê tişkîwarê ne? Ev baş dîtin. Yani gogo ev divê bêtir bên çekir. Enformasyon kemasî dibe hele de mesela çapameniyê de jî ev rexnetê dayên. Yani ez kudu Kürt ji bûna dem partî bijîm rojava gel û rojava xebatên dem partiye çalekên dem partiye hev nakirin. Yani beriya her tiştê ev hev nakirin yani. Tiştê ku gel dibêje tiştê gel dixwaze di rojevê de be jin di sala li ser nigane wila. Em bare bêjin. Jin li ser piyane باشه امو مجاری جا منی خاش بکن یعنی دچالکی دا متینگا دا گوتن جوان یعنی از ام دکارن اوکجی بکن یعنی به هر هوایی میزه بکن جن تبلیبونا جنا آچالکیا وکی 10 سال بره وکی 15 سال بره وکی 20 سال بره مثلا جوان بخواه هاتن لی جن هجا جی بخواه نات تجمن بپرسی yani نه مثلا tevgera jinin azat em bejmek teja çağa em bejin pevajı dest pê nekir em li heştê adarê be bîstê pêgî çalekîn heştê adarê ber çavan yani em xeber bin em nîqaş bikin yani em qet qadê vala nehiştin ama em demin zor û zehmet de jî hertim rast em heştê adarê li Amedê yani tenê nîqaş bikin tenê çima wisa derbas çima lawaz derbas jin mesela bi min tengej berçe mesela jinê em bikin tişkîdin heye yani nav civakê de واجب اصرار کو تجا القضيه دي صالح قاضينا ويشغل ازيفان برسامك بجي اما ne tane qadê hemû pirsgirêkên jin mesela îro li Tirkiye rojê sê heb jin tên kuştin sê heb il Kurdistanê îro mesela îro dîsa sê heb jinanîne biborîne ama yajnawe ma sîverekê ama sîverekê serbest bine Kurdistanê serbest buna Kurdistanê jin tên kuştin ama mizde yani siyaset politika yani ger ku em li gora rojev û daxwaza gel nemeşin xwedê ez ev rojeva gele di nav civakê de em wekî çepê Tirka marjinal bibînin yani em ji bir min teng li fikirî tu wek em tibêjî hûn feministin dixîn nav ew naj bûna ez bûna mesela jiwanîne gelek mijarê din bu hawayne niha ku tu vî rengî binêrî jina Emînî jî tenê ji ber ku porê xwe vekiribû lê bû sebeba şoreşekê îro kuştina jinekê li Kurdistanê an li Tirkiyeyê mijareke serekê ye yani bawayekî hovane bi em bêjin pîvanên feodalî dema ku tê kuştin mirov hejî wêra tê kuştin mirov nikare bêje yani ev ne mijara gelê Kurd e ev jî di nav mijarê de ye kes nabêje mijara ne gelê Kurd mijara serekenî ne mijara serekenî ne na mijara serekenî ne hemû mijar di nava xwe de sereke ne hemû mijar sereke ne elbette ki hemû mijar pêdivîn vî gelê ne daxwazên vî gelê ne lê ku tu li gora mijara di nava wan de tiyarşiyekî çê nekî tê lawaz bimîne aniha problema dem partiyê bu amin ew e yani tu di nava rojava da di nava pirsgirêka da ku tu hiyarşiyekî çê nekî hiyarşiyekî a li gora daxwaza gel hiyarşiyekî çê nekî û tu li wê gorî siyaset polîtika çalekî li dar nexî tê marjinal bimîne tê qels bimînî
Mesela evet yani. Psikolojik piçeki tu çaviki dindin heri marjinal bun iroj bu tevgera gele Kurd bu hareketa Kurdi ev nerinin jder ve Yok ki kalsi bimini lavaz bimini yani marjinal. Kurd de her deme de xub rexstin kerem kin. Ya mesela yani belki mijar derket ama dınav civake de psikolojik tekiliya nav jinumer ev serdesti çareser ne ki daviya rojet mesela civake tü yeki jini kari çareser. Hem ne zaman perverde vekidir mesela tekiliyen abori dınav civake de psikolojik bine ber çave xo erwi tekiliya serdesti u serbini çareser ne ki tbeji ne yekemine ama anaka mesela iro avalen rahay çalaki kirin çünel malawi tecavüz kirine keçke ravandine anaka ucvak psikolojikavi eve tişki biz serdesti ağaya vure kes tişki denge xepe nake ertuvi berteki nişani ne dit beji wala tekiliyen civake nevarine bertek nişane ne dit civake kem bemine na yani em eknekin yani em gotine hev bervaji nekin az mesela hiyerarşiye dibejim u daxwaza gel dibejim yani siyasetek ku profesyonel bixebte evi ekubke evi kari xo evi deri nava gel sa eki mehne yani jibuna sazin rapersine kampanya rapersine eki jibuna ves tevgare dakhabitin azanim biki raj dakhabitin biyeki jirana bidse haber raj dakhabitin te anketek rapersine ki biha waji çebeki te biji ka kija gel kija rojev وکی روجا سرکه قبول که نه نه پروبلمن دبک جانا هنه کی پروبلم جبونا جوا که نه پروبلم جی اما ها کتو زانی جبونا پیش روجا پروبلمن و تو خوشی وی داخل روجا و داخل پیش بری گل راست لی هر تم مروف نکار لگور گل جی تف بگیره یعنی اونت تشتکی وسا سدی سد راست از وی گوتنه قبول نکم مرد کار لگورا تف بگیره کار امر سر مجرد خونه اساسی یعنی گل چه بخوازه لگورا گل تف بگیره اما هم مجرد کدنه مجرد کدنه نه مثلا کتی وی دوفکا جواکی دوفکا گل لی تلگورا نرخو راستیا گل جی تف بگیره کتی تف نگیره تکیم بمینی چالکی تا خبات تا قلس بمینی باش اموال سر مجرد خونه سرکه ev çarçoğe yasa usa berumettiye ki yani mesela lüveri de mitinge da bavaki gellik hışk hatta zaman ku devlet berumettiye ji duhazı nişani mebde yani mesela bu beçekkirin nera ev taluke ji heyi lazım em serva mjara bakfın yani iro em bejin şervan hatın gava yekemin hatın سینور درباس کردن و ور همبر دادگاهی و پشتی وی چه بو مثلا اف دایکو باو گلمه کو لبندوانه و چه ببن دوی واری دا پارتی و ریخستن چه تدبیر standın yani حوجه چه تدبیر bestandın lazım امرو سر ویانجی بسکنه yani bu vakti ساعات قدیه belki هنا کی مویا نقاش دکر çand و امبیج kültüra vi devleti ci dve hele de zedet ne yani mesela entegrasyon em haber dedim yani em evdikin ama vakti dinare şu ev nave pevaje teröre be Türkiye'den yani roja peşinde ev ya aslında ev gotne ku em be narxt binin bu tekoşine her tim duxazın bile bikin carcana bile nakin ama zedeyi bir meseleyle evdikin yani tene çekberdan uvere teslim bun yani em ya evdikin yani benda vitiştibin ku verin teslim bivin çeke haberdin o bejin tamam az bu devleti hay iromu çıkır az poşmamım van gotuna lebenda ve gotuna ben turaya xistinaya kesici evlak ya ye got guajver rajat kim got teslimiyeti nişani menedin jber ku go em çandeke berxodir si sala de girtige hedamaya gavkadım kal kirgan de keve 30 سال دی گرتیگه دمای در که بسری لجنه اواخه نکه من نبیجی پاش و نچه اب سالانه ام بیجن و هیله ده هم جیان آخه هم همو کدا خو دای وره بیجه ولا جبو کو از ورم لبا مالباتا خو دناوی دولت دناوی زاگونه ته خو ده انا که انسانی در رزه ده ندجوی دولتی نممنونن نه نکارن جیان خو بشو بدومینن نکارن ام بیجن زانینگه هدا بخوینن یا جی چاوا دابارا بخوین
insanın da rezede ne emrovin da rezede ne anaka dijvi evine memnunun edin evverin hemen tek evin navi bejin civak evya şu kanaya kabul kırın az baverim de hele de perskirek yani ev belki beje braverin teslim bivin ama hele de beje emverin teslim bun de rojava medetne az bejim nikaşın ku anaka da her do aliya da demeşe ev mesele her girince ev نقاش گرنجی bu suat دوری دا kesin دبی ایکو suç pek anine ek ne anine eko kadronu ne kadronu ji mesela iroji ev gelek daha da nikaş kirin hinek agahi hinek dibê ku devlet ji AK Partiye hinek kesa gotin ku erê ev jî dikare bê nîqaş kirin li ser viyan jî hindik nermbûn heye lê di hindik waran da jî dibêje teqez dewlet dibêje ku na kesên ku kadronu yan jî kesên ku li gor wan suç pêk anîne ew ê tevlî vê yasayê nebe lê Öcalan jî teqez divê mijarê da ev yek gotiye gotiye ku naberê nexin naber gere hemû kes berin û gere rên siyasetê bê vekirin yani tu ew tune cudahiyek gere bûye hawê teqez tune be û tu wî li wir bêle yani tu em bêjin te hêja te bêjî wala bira 5 sal bişûn da tevlî siyasetê bive nizanim çend sala em çavderiya bikin û nizanim çi bikin Birêz Öcalan yek qebûl nake yani em bêjin ew hevdîtinên ku hat kirin û di ragiştî da hat xuya kirin teqez ji bo wî hawê teqez ewkek wî heye talebek ez bawer dikim taleba rêxistinê bi xwe jê ewk hebiye yani em bêjin çend kesên kadroyên navendî rêveberên navendî li welatekî din bijîn falan ama Birêz Öcalan bi xwe yek qebûl nake yani dibe gere hûn bi xwe jî werin yani ewk hitabê wan dike dibe hûn gere bi xwe jî werin tevlî vê pêvajoyê bibin û em li vê derê dikarbin siyasetek legal demokratîk em bikin rê tenê mesela çekberdanê û mesela ku ê bikevin girtîgeh û nekevin girtîgehê tu wî li wir bêle dibe gere yasa kanûn ve bive ku em dikarbin siyasetê bikin tu çima tu dixwazî siyasetê bikî tu em bêjin bernameya AK Partî da bi xwe dibêje dibe sebebê ku pênasa wan ez dibêjim nava neynokê da ez dibêjim dibe sebebê ku li Tirkiye teror heye sebebê ku teror heye ji ber ku çewsandin û zext li ser civakê tên kirin loma teror heye teror encama zextên dewletê ne nebûna demokrasiye bername AK Partî hêja jî li ciyê xwe ye AK Partî bi xwe di bername de tiştekî bi vê hawê dibêje sebebên ku em bêjin tevgera Kurd gelê Kurd raştiye çek destê xwe kirine sebebê wî polîtikayên dewletê ku em bêjin înkarê kiriye wî nîşan dide wî nîşan de bi wî vegirê dide lê ama îro ew bi xwe hêja jê ew dike hêja jî pênasa erê hêja jî kategorî dike û hêja jî pênasa wê pênasa ewkê ye pênasa terorê ku em ê terorê bidin seknandinê ya AK Partî hêja jî xal ser vî goyê radizê diyar e dibe min ew kir min TRT şeşê ji wan re vekir dersên hilbijartê da wan bêjim aqil jî tuneyî nekam bêjin du sed kes di asta herî bilinda fermandar û rêveber tu neynî Tirkiye ev baştir gelo yani ev li derekê bimînin nana li derekê bimînin rêxistinek din xurtir tiştê din ev tiştan tiştê naqilê mirov rast e yani Birêz Öcalan jî behsa wan tiştekî bû yani bi xwe jî din hevdîtinên wî da behsa vî hawê dike yani tu aniha em bêjin tu dibêjî bira xaxûrkê garê jî ve bive vala bive ew dervala bû em bêjin hinekî pêjdatir tu çû ya hat çû welatekê em bêjin başûriya jî rojava rê li wan vekir hat wê derê rûniştin lê tu zanî ew ê gelo ewan çiye ji aliyên hinekî hêzê din ve ew ê çije bivin çije nebin tu dikarî vê garantiye bidî hem li hemberê Tirkiye hem li hemberê Tirkiye hem jî li hemberê dewletê din yani li hemberê Iraqê li hemberê İranê ya jî li hemberê rêveberiya başûr pêkan e ku hinekî ew bikin û dem em zanin jî yani hêzên selefî xwestin li wan dera xwe bicî bikin yani demek distê caret teşebbüsê wan bûye hawê çi bir raya giştî da jî hata ew kirin yani hat nîqaş kirin hata bû nûçe hinekî ew da hinekî platformada rêskekî bûye hawê teqez heye lê mesele tam jî mitin vê meselê yani hêja jî AK Partî bi taybetî jî AK Partî ji bûna çareseriya vêya hêja jî ne amade ye yani
هیچ نماده یعنی ev gav em ben avetin ev yasa em derxin gelo ev kereme ne yani mantığı AK Parti bu خوب ya kabul etkin yani jivali ve megavadın go dibe dubare yani MHP xoş jibuna ve problemi ve perskirike çareser ve ya jibuna ku yasa ki no der MHP partiya xo verektir dibinin yani yani mijar tamcı mijar eve yani ku ger ku te hejaji te rea o ke veneki rea siyaseta legal demokratik te o ke brez öcalan u havali u luet tevgeri ku te veneki ne mümkün ku be kabul kirin ku halk ve halwasta devlete kabul ke ya jibuna viyate beji wala aşitiye ya jibuna viyate beji wala mafi kurda dayine yani gel via kabul nake jiber ve havacı ana hal qadik wati kutu mezeti ki mesela şu ne baver kirne rejin anketa da ciddi gel devleti ne baver ko betaybetici hatta ni tirmeye ko gav baveje gel şu via ne baver be servi havaydaji gel heja no merit karabeje lehemberi via merit çavat kara xabatek çava bike pergalek okay pergalek rexistinbuni çava avabke eftişteni qaşkirin jiber ko ambejin ana okay livu tevgereki merv bine mesela mitingaya mesela mesele dine livu tevgereki gel hedi dika jibuna ko lehembere ve rawşe xu çava brexistin ke çava nava livu tevgereki de çalekin alternatif çava pek bine diyare ko gel de droje ve gel de evhe betir ev gel ev bike yani ev devlet gav bavice gav navice ya jey mebxapine ne hapine na em sistemek pergaleki çava ava bikin çava rexistina xu xurt bikin takuşina xu hembere via master bikin nava gel de ba min ana betir evteni qaşkirin pişte vi çend mehevan xabatin kutin kir beli Reza Hülya naha kakile ve pevajoy be peyvekete penasekrin evji entegrasyonu ev entegrasyon do aliye vehin yek aliye devleti yek aliye tevgira gele kurdu aliye devleti işte ku tem payın em zanın yani mesela ya sereke ev ku de norm devleti de gele kurd bene naskirin heja em bahsa ev kedikin yani tevlibuna çekdarin ku verin le Türkiye ve çava tevli civaki bu le de nava entegrasyonu da gellik mijar edin hani mesela mijara de serida me bahskir mijara reveberiyên heremî mijara reveberiyên heremî hiç neketiye rojeva Türkiye û her wisa tevgera gelek Kurd jî zêde behsa vê yekê nake ve hafte rast daxuyanîn hinekî rayedara da medît yani hem mesela qayyum û mesela okay mesela من نوت کرتبو مثلا زمانی کردی مثلا ریوبرین هرمی جبنا ویا جاره یکم از بینیم رایداره که دم پارتیه که داخویانی که بیاوید دادم بله داخویانی هیلی لو تفگر نل گروی یعنی جبوی مروف دوی چه بکم انتگراسیون داویه نه دناوا دولت ده حلاندن yani mesela pivanın demokrasiye jnuve dve besas kirin جبو گل کرد کارب سیاسته که بمشینه ایدی تو ده هر آستیدان نکاری بیجی همو کارین تا کار تروریستینه دوی واری دا از باور دکم دم پارتی جی دنا و حولدان که دای کنگرنه باور دکم پانلن جوینن دوی واری دا اون کارش بیجن mesela entegrasyon براستی نافخاته جی او کیه او جی بالکش yani ev ki Mijarek disal ser axame jbovme cudayek zede yani artık tıkala entegrasyonu diki tınıkari Avrupa minak biti ya ji embejin Asya minak biti disa ser axame navxada disa cudatiyek bir heye jbo entegrasyonu merekare zede haberde ya ji çık kare be detin çin nikari çeki mesele ki kure ama mesele ki evet yiro mesela niviskar ki gotu Kürt duxazın bir Türkara lehbin ama sanki Türk naxazın bir Türk bir Kürdara lehbin yani mesela ki evet gavkat maqal kirya 7 sale ev devlet roja ku ava buye gotiyel serbi axiten Türk hene mesela Türkiye haberde zede haberde yani eme dubara bikin belki eko ana kama temaşet kim bir mesele zede zanın ama evet hamu kodu
em bêjin saziyên devletê tev bifikirin. Her tiştî yani ji Diyanetê bifekire, ji askeriyê, ji zanîngehê, ji ew tevî bifikirin. Ji muxtariyê ya ji meclisê mesela hîna ji meclisê dibêjin ji Tirkiyeyê cudatir tu nikarî zimankeyî biaxivî. Yani van tiştan bi 100 sale cî xwe hişk bûye. Yani zuwa bûye, girtiye. Yani wek vî masî hişk bûye. Di rojekî de tu nikarî bêjî viya wela me ji holê rakin. Ji bo wî kar û xebat lazim e. Yani hêla Kurd çiqa jî bêje, çiqa jî bîne ziman, di nav xwe de, di nav civaka xwe de, rêxistbûna xwe ya jî livbaziyê xwe, çûndina hatina xwe belkî kare bike ama hem nêrîbûna nav gel de jî bêguhertin yani pêkanok hene, henek hene, ser her du gelan ji hevdira ya jî hîna mesela çî li İzmirê tu dibêje ez Diyarbekirê me dibê olsun ew jî mirov yani hîna di nav gelan de yani ama bi şeklekî serdest heya îro di nav gel de hatiye şolandin. Yani gel viya êdî hîn bûye ji rêzê dimîne. Yani yek mesela dewlemend dibe li em bêjin li keyleka behrê cîkî vedike wextê Kurd be dibe çima yani yekî Kurd çawa dewlemend dibe gerek hertim marabe be hertim gerek ew be. Niha gel divê mijare de piçekî ji bêagahiyê yani ew pirsa ku sereke tê kirin ya ka piştî vê peyvajoyê em ê çi bikin yan jî ew ê çi bi dest me keve. Yani nanazî viya dixwazim bêjim yani devlet divê xwe biguherîne. Yani devlet ser vî mesele gerek devlet nêrîna wî pergala wî entegre bûn berê divê ji wî dest pê bike. Yani 100 sala ye vî gelê re me gol vê ser vî axîde tenê Tirk dijîn 100 sala ye me ji wara vira kir gerek viya bêje. Yani ya jî bêje baş ev mijara tekoşînê yani erê mesela jaran bi xwe dibêjî ku ev mijara tekoşînê ye yani em ê dîsa bi biratiya gela biparêzin em ê hemû baweriyan derxin pêş wê hemû wek hev bin di vî welatî de û kanûnên serekeyên ku nihan dorûn dewletê wisa hişk kirin yani divê Tirkiye a Tirkanin nizanim di vî welatî de tenê Tirkî heye her kesê ku li Tirkiye dijî Tirk e vana divê nerm bibin yani yan jî Kurd divê de cih bigirin mesela di vî warî de lazim e rêxistin gel jî têr agahdar bike bêje ku mesela em bêjin gava mena pêşîn tevlîbûna şervananı hatina wana vê diran. Mesela îro dayika Müyesser Güneş daxuyanêk dabû rojnameya Yeni Yaşamê vê dibêje. Dibêje ku 10 sal ez li benda wê me ku ez karibim cenazê kurê xwe bibînim. Mesela yê ku hîn li benda cenazê kurê xwe nin ji bo wa jî divê gotinik me hebe. وقت گوت بحث وی هوایی که جلسه کی گرش بنوی هوایی دوی درکه yani mesela vana ku îro rêxistin bi ger re par ve bike hinekî jî xwebawerî tê gel yani mesela dayika Müyesser ji bo viyan dikare derkeve qada dikar gelek kesin bi hezarin mirov dikare ji bo viyan derkeve qada yani me tenê denkir ez bawer dikim ev mijar me tenê yani nêra dewletê erê dibêje ku biçekkirina terorê nizam tiştekî din me ji me got ne teror lê me gavê dinê evê ku em dibêjin piçûk e me ev gavê piçûk me neavêtin ama nav gelê Tirkiye'de jî xebat divê bê meşandin êma eviye jî mesela Aliye Kurd ew mafî heye bêje ma ez ê gelê Tirk jî ez ê ikna bikim Divêr de kî dikeve devlet çepkirî Tirk dikevin holê. Mesela CHP ji bo yanaka CHP tevlî heve. Yani CHP anaka bi hev ketiye. Ji devla ku bi hev ketibûna anaka di nav em bêjin li Egeyê li Aqdenîzê bi ger re civîn çêkiribûna gotibûna heyîro serdestan me kir dijminê ev de em ne dijminê hev dine. Ama çîroka CHP çîroka yani mesela minak serî rewşa tîpê hevkarê me tîp hevkarê me rewşa tîpê hevkarê me ama dîsa ez dibêjim yani Aliye tevlî ve dibim yani minak dedim tenê sercebe ez nabêjim bira CHP tişkî were bêje minak dedim yani AKP jî divê here çawa 2015 de aqilmend mirovên aqilmend
ava kırbu herem digariye gerek ev jî tişkî bikin yani em jî carna dibêjin ev çareser devletê ava yani ev mesela ku ji ber çi diketiye derketiya xole ji ber ku kirin û nêrîna devletê em 5 sal me servî îtiraz kir 7 sala jî me serî hilda ve me îdam kir me serî hilda ve me îdam kir dîsa jî me aniye vê merhelê dîsa jî dibêjin gelê Tirk jî hûn îkna bikin yani ev ya jinkî edibêm neheqî tê dîtin divê hêlê de jî belki hassasiyet civaka med bejin etika de mesela dibêjin hassasiyet daykam ser rebene hiç hassasiyet tune yani ev jî hassasiyet ya jî yekî Kurd dirêzê de ew jî tu hassasiyet tune ew jî telî tişkî nakeve ya jî gotina serokwezîr ya jî vekîl kî em bêjin İYİ Parti gotin kî dike gelê Kurd jî pê aciz nabe yani divê hêlê de jî ji rojay ekemîn de divê pêvajoyê de ew kêma yani aliyê de jî divê viya qebûl bike neke nekirina wan wir bêle bi taybetî jî çapemeniya wan tam dijî ew dike yani tam dijberiya viya wê dike yani biraz mesele de vê pêvajoyê de tî jî ew jî kême ew kêmasî jî bi rastî jî derdikeve holê çavdariya sêyemîn tune ye yani du alî heye her du alî qebûl kir yani de halî jî heye cana van pirsgirêkan ji wir jî derdikeve yani cîhanê jî me got mînak derbas bûne ew derbas bûne ama cîhan jî devlet jî belkî serî de we gotibiya aşîtî qet were tenê nema bû mesela lingê Ewropa jî tişkî nabêje mesela berê Ewropa ew dikir dixwaz bi xerab bike dixwaz yani em bêjin evên kapitalîst modernîte li rojhilata navîn şer dixwaze her tim dixwaze ama divê demê de hem rojhilata navîn hem em bêjin Ewropa hem jî cîhan wekî de ew jî divê pêvajoyê de dîsa te qal kiribû birêz gotibû aşîtî tenê maye divê hêlê de jî tenê dimîne van pirsgirêk û derdkevin jî hinkî ew lingî wî jî wextê kêm be xuyayekî pirsgirêkîn divê hêlê de jî firede yani mezin bibe çünkü mesela 7 salî û qatmanî pirin a ne were ji rêzê ye niha sat divê dere de tiştekî din heye yani ev mijara mesela em bêjin dîplomasiya derve çavê sêyemîn ev tiştana di serî de hata nîqaş kirin yani dewletê got Türk tîpî got awayên Tirkan e ev aştiya me tu tiştekî wisa ji nîne yani di cîhanê de gelek şer çêbûn di navbera gelan û dewletan da serdest û bindestan da û rêyek dîtin tu rêyek jî ji vê rêyê xirabtir nebû yani ev pêvajoya ku niha mesela em bêjin 7 roj 10 roj maye ku wê kanûn derkeve û haya kesî ji tişkê tuneyê tu tiştekî wisa di cîhanê de nîne yani her tiştê eşkere bû rast tiştekî wisa cîhanê de tune aslında bername berê de jî me ev mijar nîqaş kiribû yani em bêjin daxwaza gelê Kurd tevgera Kurd bi taybetî jî hem Birêz Öcalan hem ji rayedarên rêxistinê ji Xandîlê 2015 de rast ew xwestibûn daxwaza çavderiyên sêyemîn çavên sêyemîn kesên ku ên navbenkeriyê kiribû xwestibû ve vê dönemê qet nehat seewkê qet nehat rojevê lê tam jî mesele jî ez dixwazim dîsa bînim wê derê ez zanim dema me hindik ma yani mesele di vir da tevger naxwaze qandîl naxwaze tevger naxwaze ya jî nayne rojevê ser çava Birêz Öcalan belkî şert û mercî wî cudane nayne rojevê ser çava tam jî di vê mijarê de mesela rewşenbîrên Kurd çapemeniya Kurd û siyaseta Bakur a legal gere ev roja ewilî de banîna rojevê yani dibe qandîl nabêje yani dibe yedin nabêje çünkü ew rast ew di alî ewin yek ew dere yek îmnarî qandîle yek ji Tirkiye lê Kurdên Bakur tevgera wana siyasî tevgera wana rewşenbîrî çapemeniya wan rast ew nîne muhatabê dewletê nîne yani tam jî di vê mijarê de êko ew dewletê asteng bikirine êko ev vê mijarê vî tiştê banîne rojevê gere ev bûna tiştê ku em dibêjin siyaseta Kurd li Bakur lewaz dimîne tam jî ev e lê mêze dike yani pêvajoyê de diçe û tê ew yani kam nizanim ev çayê pênase bikin ew peyva gava dima anî ku em bêjin nehat qebûl kirin tam jî di wir de bê însiyatîv dimîne bê hêz dimîne yani
her tiş li benda devlet etmine ul benda rexistine burası Öcalan dile. Ya te qat tiştekine ki te qat tiştekine ne roje. Mesela minak hesan heye dadge hema femrovan Avrupa'yı gelek bir yer standını. Mesela dve varı da mirov dikar diplomasiye kurd bemeşin. Parlamenteri me la Avrupa'yı, la cihanı, jiboyviyan. Biçeki keneke. Yani dve demi da yani ambejin heneki rayedarın keceki pekeki ambejin Avrupa dijin yani. Avanji tişteki nekir. Vanji tişteki nani roje ve tene keneke pişte kongre xo rast evkir seriyle evkda netewin yek buyda go am duxazın her çıkas lugora evke ambejin evkek busa heye pivanek busa heye her çıkas gelin ku devleti wantin bijin ne devlet benji veki çavder veki nuner dikarın netewin yek buy ben evkirin ben temsil kirin jibuna wi hawajil ser nave gele kurt wanji daxwazek bu hawajil netewin yek bu mijarek geleki giringe xabatek geleki evke hatta ni ana hakan bejin hatbu jibir vakirin unat bu kirin ev xabat gere pır zuda batna kirin ba amin yani hevitkim ana bvan niqaş ev tişt evtir be baştır bu ke ve roje ve qat nebe çapamani ve revşemirin kurt ve mijari niqaş bikin siyaseta legal siyaset medar meyn Avrupa vitişte niqaş bikin yani dibe qandil PKK KCK vitişte niqaş neke biraz Öcalan vitişte neyne roje ve tamjı dibe mijari da rola ki ev çi beje jwi ali ve ba amin hevsengek nabera alin kurta geleki alin kurtene mesela revşen bir mesela çapamani mesela siyaset legal mesela evke mesela ambijin PKK و هزین چکداری مثلا دیاسپورای دوی آلی ودا هفسنگیه کتنه کی اوی چه بکه چه بیجه اوی لکور بسکنه با هم حتی آنها نات یکرن جوی آلی ودا پروبلم پرسکریک هبون هفسنگیه کتنه بو کاربشیه کی قلس هبو جنها و وقت نبه بفه اوی گله کی باشتر بفه باشه رزدار هلیوک گوتنه که داوی از دخوازم هیوی و بپرسم نها اف پیواجو باوا کی وای مشیحات داویی mesela 15 roja şunda hun çi fikrin ve çi baba yani. Öyle mesela Kurda Davit ne? Na ev kanuni çava derkeve. Ev kanuni çava derkeve. Yani ev derkeveci yani Türkiye'de mere çi dibejin 24 saat 24 saat ev ne yapı? Gotuna Süleyman Demirel. Yani zamanı ki derece ev çi yani dibejin navle derkeve gel nave zike gel rahat bike etişki baş derkeve mera bir rahatını karabece ama hiç tişkicitine hiç karo xabat naye meşandın daviya dibejin ya tüneli tarihi Amerikan uyacı bejin hevi jbo tişten xoş jbo rojen xoş hertim heye yani eko hay romaniye medaya jiyandın me aniye ve merhale heviya peşarojin xoşe ama heviya hezat hevgeri bu yani bir rexistin bun uşqa hezate bi kuvvet hertim heviyat ya ki yani tenaxad cedji بفكري تناخذ تنكاري بجيبي بتفجير بقلبالغ بجلي خو بجواكا خو بريخستنا خو بهزي شو يعني دوي هلده هيفي اوا اما وك ما قلت مساله كورو اوا يعني evi prane yani ev mesela yasa derkeve çabe tekeve mehiyeti ve her vekidil duy derkevin dernakevin sekname elur vitişti belli bir ke nake eme bejin tam via derke ser çava idi nahuje tişki yani vana edem reme bide vek me got rojlata navinji bu yerin kuçe debin ya jil cihane bu yerin kuçe debin daviya davit disate mesela kurda da alaka ve hevditine de ama bu peşaroje hevi hertmeye beli em be gotna hevi em hatın daviya bernameye xo temaşavan heja iro me beter mijara rojeva nahal Türkiye te nikaşkırın u rojeva gele Kürt nikaşkır devir da gelek nikaş hene hinci berdevam dikin çarşova yasa ve kijan rengi derkeve bandora ve liser tevgera gele Kürt çıbı liser gele Türkiye ve çıbı pişti ve kanuna kokem cerad bejin yaji çarşova yasa bejin pişti ve kijan gav ben avetin. Evji mühimi. Yani vek naha rezler hülya jigot kanunek derket her tiştik çareser bu ev ne mümkünü hin belki ev gav mene ku
Kurt ve de peşeroje da beni avetin. Belki em sibi betir serva mijarı nikaş bükün. Sibeji de hemen saate da disa saat 8'da da emi behev rabın. Nuhab hatire ve evar baş.